Ev der dibistana pêşesazî ya bajarê Dêrikê ye. Ji vê dibistanê bi hezaran ciwanên Kurd yên keç û kur derçûne û bûne xwedî bawername peymangeh û zanîngehan û bûne mîna samaneke zanistî ji bo civaka Rojavayê Kurdistanê. Niha jî ew dibistan bûye akademîke PYD'ê ji bo waneyên PKK'ê. Jêdereke taybet ji bo ARK'ê ku nexwest navê wî were eşkerekirin ragihand ku PYD qata siyem ya dibistana pêşesazî ya Dêrikê kiriye akademîke xwe ku tê de karmendên rêveberiya PYD'ê 45 rojan rastî waneyan tên û di wan 45 rojan de derketin ji dibistanê qadaxe ye û razan ji bo keç û kuran li nava dibistanê ye di wan 45 rojan de. Her li gorî wê jêderê ku werşeyên hesinkarî, mîkanîk, çandiniyê li dibistana pêşesazî ji aliyê PYD'ê ve hatine talankirin û niha jî beşek ji embarên dibistanê wekû çapexana hatiye terxankirin ku tê de guvar, pirtûk, rojname, slogeyên PYD'ê têne çapkirin. Salane bi hezaran xwendekar li dibistana pêşesazî ya Dêrikê xwendina xwe ya polên 10, 11 û bekelorya dixwendin. Lê di werzê xwendina 2017-2018 kêmtir ji 50 xwendekarî mabûn. Li Rojavayê Kurdistanê ji bo rêbazên xwendinê yên PYD yên îdeolojîkkirî bi hezaran zarok bê xwendin mane û hejmarek mezin ji malbatan ji bo xwendina zarokên xwe koçber bûne. Her wiha bi hezaran ciwan ji ber leşkeriya PYD ya neçar ji Rojavayê Kurdistanê koçber bûne. Û nifşekî mezin bê xwendin maye ku ew yek jî wê bi xwe re bandoreke nerînî di pêşerojê de bîne.